Deşta Silêvaneya ye sinorê nahiya Batêlê. Ev şivane behs li xirabkirina van govên pezî diket. البارح جانا الظهر بالساعة 12. Êvariya roja pêncşembiya borî bajêrvaniya nahiya Batêlê govên pezî û xaniyê şivanî li xirabeyê gundê Avxanê bi serêk dayînan. Xelkê gundî jî çar roja wekû derfet dene cihên peywendîdar da ku kêşeya wan çareser ket. Cenabê Serokê Hikûmetê, çi zembê vî biçîkî heye li ber vê tavê vê baranê ji duhî were. Yê çi kirî ji telefona şivanî jê stînit, bêjtê da tu telefonê bo nekî jinka ere feqîrê çi ji xurfa xwe de bêjtê derkevin. Pazê min di vê rê de yê şurtayê çin qontaxê xedara û lîlya xedara yê li pazê min din. Baş e ma ez DAIŞ im hîn wel min dikin. Ez Kurd im bexwe ne ez DAIŞ im. Em çi renga qebîl nakin kuştina me bitin mirina me bi ser vî edrî em bê bela ji vê rê venabin heta em şola xwe safî kin. Daxwaza me ji cenabê Serokî û Elî Teterî wan jî bêne ser xetî, mihafizî bête ser xetî bo me çarekî bikit. Heta çar rojê dî çare dikit çarek çare nekit em ê destê xwe çarekin vê şolê. Bi navê jîngehê û navê jîngehê çi jîngeh li vêrî nîne. Ez deh kîlometre dûrî Xirabdê me, ez deh kîlometre dûrî Şikevdelê me, deh kîlometre ez dûrî Şariya Reîsî me. Hikûmetê dibêje du kîlometre, pênc kîlometre dûrî şariî bî, dûrî gunda bî, tu heqê ey. Gund gundê min e. Yê fila pazê îna ye vêrê, şivanekî ereb e, şivanê ereb dibêjit hikûmet ez im, yê ji Beacê hatî dibêjit hikûmet ez im. Heke hikûmet erebê Beac bit pa xizmeta min û bavê min çûkî ve. Birayê min ê şikayetê li yê ereb dikit, dawa wî dinivînin. Ew ê şikayetê li birayê min dikit, birayê min ê çit pişt şivşav e. Ev e nizanim, ez tê nagem. Gundî dibêjin beşek ji karbedestên vê deverê weko bandekî pêk ve kar dikin û sitemê li gundên deverê dikin û berjewendiyên kesûkî û wastekarî bi ser yasa û rênmayên hikûmetê êxistîne. Bapîrê me ji berî bapîrê me divê edil de ne. Eva milkê me ye, emlakê me ye û hol me dikin. Kêf we dikin, me cir nehî we dikin. Çunkî jê ji fileyê dixwit û ji mixtarê dixwit. Berî vî mixtarek me hebî bi xwedê şolek bê me nedikirin. Eva hema bi ser bi xwe dike Sedam Husên e. Eyvallah. Eynî Sedam Husên û cêgirê wî jî Midir Nehî ye. Çunkî goştê leşê Midir Nehî goştê berxit fileyê ne. Libasê wî paret filê ye. Baş e Kurdistanê bes gova wî tenê tê de ye. Bava çend govê gavê di Kurdistanê de hene dewrê berê di gundan in jî nav mala de in bêhn û bixar. Hikûmet nabêjit kesekî govê xwe rake. Bo jî hemê ya wî maneva bazarê tehda ye, înatê ye. Kutleyeke muxtara û ezayê wî ne û çine nahiyê nahiyê jî piştevaniya wan dikin. Ez bi xwe çûm bo erdê xwe min gotî baba vedî erdê min ji min sîntin dergeh li min girtin nehêlane çûme jor ve. Baş e ke tu bêjî dergeh hikûmetê girtîne hikûmet dibêj nexêr dergeh hikûmetê bo her kesekî vekirine paka vekirî. Bo çi bo me girtiye bo wan vekiriye. Ev ê tehdayê vê ewî dil me dikin. Ser çi esasî di erdê min ji min sîntin. Ev sih sal ev erdê destê min de wê ta komê bera şahidin ev berêt min ji nav avêtîn. Hevwelatiyên deşta Silêvane ya ji serederiya hikûmetê dilgiran in û dibêjin demekî de ku hikûmetê xizmetguzariyên pêtivî negihandîne gundên ava, hevdem maytêkirinê di gundên xirabe jî de diket û rê nade cotyarên deverê karê çandin û ajeldariyê bikin. Amed Brîfkanê, Kenalê Asmanî yê Peyam, Nahiya Batêlê.